Belê temaşevanên hêja niha endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyeyê ji Stenbûlê Selah Derwîş bi rêya telîfonê wê bi me re bê. Dem baş. Dem baş. Mamoste berî em li ser Cenêva Sisiyan biaxivin û beşdarbûn û amadekariyên hevpeymaniyê ji bo beşdarbûnê, em ê li ser rahênana hêzên liberal yê opozisyona Sûriyeyê em ê biaxivin. Gelo ev hêzên tên rahênankirin, ev programa wê dest pê bike? Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyeyê destê wê di destnîşankirina van şervanan de heye yan çekdaran de heye yan na? Spas. Ji xwe wek hûn zanin êk vî karî radibin elasas Emerîka bû. Emerîka xwest perwerde bike xelkê ji bo ku hêzek lîbîral çêke û hedefa wê hêzê jî yek xal tenê daniyê dijî DAIŞ'ê. Yanî tu eleqa tiştekî di vê meselê tune yê. Ewan digot em ê li ser çar dewleta wan perwerde bikin û her salê em ê hineka perwerde bikin yanî her her carekê hinek wê perwerde bibin heya bikên 4000 însan 5000 însan ê anan dibîstin giha wê li Tirkî dest pê bike li ser hinek merahil heya 2000 însan çêkin. Ê ku wan perwerde bikin destê Emrîka naştê heye û destê wê dewleta Tirkî jî ji ber ser erdê wê destê wan jî tê hebe. Belê hevpeymanî belê mamosta hevpeymanî dibêje tu hêviya wan tune ye jê ji ber ku qonaxa li paş rahênankirinê hîn nehatiye zelalkirin. Ev yek ta çi radeyê rast e? Belê belê qonax zelal e, qonax wek Emrîkan dibêjin û bi dengekî bilind jî dibêjin, dibêjin ême armanca me ji vê meselê şerê DAIŞ'ê ye û ji hevpeymaniyê jî gotin, gotin em ê karekî wilo bikin û ew xistin sûret dijî gi hay wan jî jê hebe û gi bixwazin ew jî destekî wan jî tê hebe. Belê. Belê di derbarê Cenêva Sisiyan de Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyonê şandeya wê ji kî pêk tê û çi amadekarî çi çi şert û mercên pêşwext danîne ji bo beşdarbûn di Cenêvê de? Belê şanda hevpeymaniyê hînê bi cî nebûye. Du îhtîmal hene, du varyant hene, yan wê hêza heya siyasî a hevpeymaniyê tev dihere, yan jî ji her mukewînekî, ji her pêkhatîkî tê de wê yek jê here. Û çûna Cinêfê jî ne mufawedat in, yanî ne ne mufawedat in û ne danûstendina hêza bi hev re ye û ne danûstendina muaredê bi dewletê re jî wê dî mistûra her kutlakê, her her şexsekî, her rêxistinekê wê di rokê du roja sê roja wan baş qe bibîne nerînê wan li ser rewşa Sûriyê anha hûn çawa dibînin, çareseriyê hûn çawa dibînin, wê dewra we di wê çareseriyê de çi be. Ji bo vê yekê jî me ji dîmistora got, me got ma da ku şêwrê mesele û ne wefdekê em bi hêvî ne xelkê Sûriyê yanî mukewînatê Sûriyê gişî tê beşdar bibin û di hundir wan de Encumana Niştimanî Kurdî jî hazir be. Mamosta, heger şand li ser li ser bingeha pêkhatan werin destnîşankirin, şand em bêjin ya encûmenê yê ku encûmenê di endam di hevpeymaniyê de çi amade kirine ji bo pêşkêş bikin di Cinêva Sisiyan de? Wekû encûmen. Eger ji pêkhata bi ji xwe ême yek jê Em wek perçakî ji opozisyona Sûrî yek ew xalêk opozisyona Sûrî tereh dike em ê jî pêşkêş bikin. A du da. Wesîqak me heye a Encumena Niştimanî Kurdî bi vê hevpeymanê re li ser mesela mafê Kurd û hiqûqê Kurd em ê wê jî terh bikin. Asya em ê ji wan bixwazin ku çilo alîkariya me bikin ege Encumena Niştimanî Kurdî jî bibe hêzek li ser yanî ser xwe û li ser nigê xwe xurt dikaribe herêmê Kurdî bi şeklekî rast biparêze. Selah Derwîş, endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyeyê bi rêya telîfonê ji Stenbûlê ti bi me re bûyî gelek spas.